Ez dibêjim te hêj Êzîdxan ya avaya. Te zanî tu yî bi xudanî gund maşallah pir î zelama. Te zanî. Ava dengê derî ye çêke yek şof veke. Alo. Merheba mam xala. Belê ser çava. Tu çawa yî? Gelek gelekî baş im. Tu cînarê mam Yas î? Belê ez cînarê mam Yas we çêr bi mala wî. Tu bi xwe te Nê nê sax e nê. Nê ne bi ser zemanî sax e. Mizgîniyê bigeyînê. Ê. Mizgîniyê digeyînê bêje ew kurê te birî pênc salan çûye xerş Adil. Adil. A. Erê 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 sax e? Ay sax e elo hatî min binya gundê dîtî û tê rêka mala girtî û tê te mal. Oho oho weyla xwedê çê kiriye. Dê baş e baş e nebêje kesî dê mizgîniyê. Na na nagehîme. Dê bila bila. Te veşêrîn an na? Min veşêrin. Mizgîn. Min kes neman. Min mizgîniya ku bo te înayî. Çi ye dê veşêrine? Na. Ba çi ye? Mizgîniya min te ji nav tariyê bete nav ronahiyê. Ê çi ye dê bêje dê bêje. Te ji binê niwalê bete serê girî. Ê dê bêje çi ye? Te ji nav qebrê dîn te dar jiyaneke nû dide te ta. Ê bi xwedê ez qet bawer nakim. Dê min xelat key, dê min xelat key. Dê te xelat kem ha. Kurê te. Ê. Adil. Ê. Ew ê berî pênc sala. Belê belê. Çoyî te digoyê mirî. Ê mirî me teziyeyê ve berî pênc sala kirî. Ney miriye babo ney miriye no mizgîniyekî da min ê gotem bêjê. Îsaxa û dê niho êd. Tu çî dibêjî ya? Belê. Ê avê da çoyî, leşeyî nasiya ye xwayî. Na na Îsaxa. Diyar e zîndanekê da bûya, diyar e li cezîrekê bûya, li pişt hezar çiyaya bûya. Dê niho êd. Ê bi xwedê ez bawer nakim. Heta nê te ber min û nebêjte min bavo. Ez ê çawa bawer kim? Kurê min ê mirî. Na na Îsaxa. Îsaxa û dê niho êd. Dê bînî. Bawer ke bes kurê min bi ziviritin. Ez dê we xwe re xelat kim. Van gundiya jî. Gundiya jî dê xelat kim. Belê. Dê were Ha bavê min. Hala Kurê min! Bab çawanî. Bab çawanî. Ah babo bêra te çend xweş e. Kurê min. Kurê min gel te bêrî tu îsaxî. Belê bab belê. Babo leşeyî masiyayê xwarî. Na elhemdullah babo ez sax im. Wala babo derê te neyt kê min. Babo elhemdullah ez gelekî sax im tiştek min nehatiye. Her baş e tu xêr û silame ser min de zivirî kurê min bawer ke ez îlo îro gelekî bi qehir bûm. Te veşêrî na na? Na na min veneşêrin. Ê baş e tu tu kurê xwe ji min rê zivirî. Zû mizgîniya min bide min. Mizgîniyê? A. Dê paşî bo te kartekê hewl ke. Kartekê? Dê baş e. Û vî vî ciwamêrî? Mizgîniya min bide mizgîniya min şiv. Hema mîha me mir dê ser û pêçiyê tu ê bo te virê ser û pêç neke. Û vê. Ew ê ji tê xelat kem dê wê ba me dikanê betla law bila bi xwe bikiritin. Çi cilkêt law? Bo min bo çi betlekê nakirî? Ma ne min gota te dê kartekê bo te hewl kem. Dê çil kartekem me hêj tiştekî durist nîna. Tiştekî dî bide min. Û bila gund sibey xinlik minî ezman dî bitin. Madem kurê min bi sax û selametî û ser min da zivirî. Dê mala xwedê ava baş e tu hatî babo. Tamam Lyas ji mirinê xilas kir. Baş e tu ji mirinê zivirî bixwe. Babo elhamdulillah ez gelekî sax im. Ê baş e kurê min her neqil ya xwedê înşallah Babo. her bo min sax bî nik min bî. O bab. Bom bêje ka birayê min. Xirmiş. Belê. Kurê min her berî tu bêy ew ê xwe yê rêya te re çûyî. Te çawa hêla biçin? Kurê min me dê çawa qermê? Min gotê xirmiş neçe dê te zewicînim, min neqerî û rabû çû ez tinê hêlam û çû. Û tu ji niho nehat baye dê edê niho min xwe kuşt ba. Baba xwezî ez geş bamê, min e têra biçim. Min rezalet gelek li wê der dît. Ava pênc sala çûy, çar sala di zêndana da bûm, salekê ez bûme xulamê malekê. Û ne nav malê ji da mabû. Pa çawa bû kurê min? Wan du kûçik hebûn û du kutik hebûn, bes min serê wan şûşt. Eva şolî te bû? Bes eva şolîya min bû. Pa kurê min, min gota te nik bavê xwe be. Bava got çim bar nake îşik. Xudanê malê ev fanêre kirî ka tu bizanî. Belê belê. Kurê min tu nik bavê xwe baye û neço baye dê dê te çi ev rezalete dîtba û kev baye di hepsa de. Pa me got niho tu yê keftiye devê masiya de û leşê te yê kirî nexwe tu tu yê xwarî. Pa ser baş e tu bi ser me de zivirî kurê. Babo elhamdulillah ez sax im silamet im ez hatime nav axa xwe welatê xwe û mala xwe. Erê bab? Belê. Ka dayika min? Baş e wextê çûyîm kuwêt bavê min durist bû. Wêtî Xwedê bêçare bû. Bab! Ka dayika min? Hawar gelî gundîno! Bextê we danê. Dayika min kalê ye. Dayika te, Xwedê maleyê xirab te dergeyê xerîbiya vekirî. Kur û bab jêk veqetandî. Bira tu bom bêje, ka dayika min? Xwedê maleyê xirab te xwişk û birayê jêk veqetandî. Xwişkê tu bom bêje, ka bira dayika min? Hûn zelam ya bi dilê xwe dikin, kul û xem wê sirê çava mirin bara me jina ye. Xwedê gunha me jina bi we zelamê dine baş nehêlin. Mam Liyas. Belê. Dê rast bêjê û bêhneke û dê çi bigore. Bêjê bêjê rast bêjê. Dê re bêjê dê re. Bax te xêr e. Her tu çoy alemê ku leşeyî masiya xwar. Wê ji me çila te nekirî, dayika te ji qehrê te di emrê Xwedê kir. Ax, hey dinyayê! Heta sax bim li dinyayê, qet te ji bîr nakem lê dayê. Ez bûm dermanê wê tayê. Belê felek nehat rayê. Bav hatina min ez ber du tişta ez hatim. Belê kurê min. Tiştê ewil miraza min cî nehat. Ez hatibûm ji ber te û deyka xwe. Belê pa deyka min a emrê Xwedê kirî. Hezar rehme lê bin û ciyê wê behişt bin. Û bavo egera min ya duhê şik. Min bi zûtirîn dem biba Lalişa Nûranî. Kurê min madem tu hatî we'ed bo sibay te beme Lalişê û Lalişê xirê bigêrim û sibay gund xir lik min ê ezmandî bi û madem tu sax û selametî bo bavê xwe zivirî kurê min û dê bila ev gunde rabit hemû li gel vê xweşiyê li gel min de bin û hemû sibay lik min ezmandî ne. Tu îro roj zivirîş dervey welatî te li hêre malek ava kir. Tu nehatibay ev mala çirayê wê hatibû temirandin, mala Xwedê ava tu hatî. Hê gelî gundiya! Dol û zirna bînin bo Mam Liyas. Xweşiya wî xweşiya gundî xirê ya. Kurê wî ji mirinê zivirî bola dol zirna bînin. Werin pişikdarê di xweşiya wî de bikin. Dê kerem kan gelî gundiya werin. Ne gidiyor? Ola Mam Liyasa! Ev şanogerî hatiye nimayîşkirin li gundê Êsiyan û Xetarê. Hûn ciwamêrên ezîz bi me diya hişmêvanê kil we bikeyn we bibînîn. Rastî vî cumhurî dilê me xweş kir û çavê me ron kir. Em spasiya we dikeyn hatina we cihê dilxweşiya me bû. Akterê di vê şanoyê şik Kak Xalid Simo, Hejar, Hêlan, Ava xwişka Jiyan dîkor wê û Kak Faris wê çêkirî cilûberg Kak Kamîran, Kak Aliş akterê me ye, were Îvan, mozîk Îvan Adil.